Şevanên birêz yekser ez ê berê xwe bidim bajarê Kobanê li cem mêvanê xwe birêz Ednan Bozan endamê Komîta Navendî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye. Birêz Ednan dem baş. Spas ji bo beşdarbûna te. Ev malbatên ku niha di derketine nûçeyên ne rast li ser pişmergeyên roj dibêjin gelo kî ne? Rast malbatên leşkerê roj in yan na? Dubare silav ji bo te û mîvanê te. Va ne cara yekê ye PYD û û saziyên ser PYD ve ew derewana li ser pêşmergeyên roj dikin. Pêşmergê roj nas in û diyar in ji xelkê gişkî ve û xelk gişkî dizane ku Pêşmergê Roj kî ne û çi karê wan e. Pêşmergê Roj grûpên ji xortên Kurdên Sûriyê ê hane di nav refên leşkerî ê di nêv rejîmê de bûn, te dît piştî ew sewra Sûrî dest pê kir. Ewana ê hane ku rexit kirin ino çekê xwe û selehê xwe bidin sîngê xelkê Sûrî û xelkê bikujin, wana rexit kir ew xelkê bikujin. Wana berî xwe piştî ku ji nêv refên rejîma Sûrî û leşkerên Sûrî derketin, ew hatin demê ku ew hatin vê derê wê çaxê hetanî fetrakê tedîn firuê emnîn hêzên ewlahî ê rejîmê li vir hebûn. Ji tirsê girtinê wan re û ji li vir nemînin nikanbû li vê derê bimana, ew rabûn derbasî Kurdistanê Iraqê bûn. Piştî ku ew derbasî Kurdistanê Iraqê bûn, xortan li wê derê xwe koma hev dikir û ciwanên wê derê xwe koma hev dikirin ku divê ku em xwe koma hev bikin û hêzekê ava bikin bi bin navê pêşmergên di roj de û em ê bibin musteqbelen ji ber berevanî ji ber vî erdî de bikin ji çareserên ji her Kurdistanên Sûrî ewana hatibûn. Fe ew xortana Bîtirîn wana camiî bûn, dabit bûn akadîmî ne, ewana çûn li wê derê tedrîb bûn, tedrîbeke akadîmî es bi astên bilind ewana li wê derê tedrîb bûn. Li ser ew kesên hana kom bûn li vê derê Kobanî û malbatê wana û û dozan pêşmergan kirin û ewana texwîn kirin, ewana gişî bi zorê hatine hazirkirin û gotinê ku ku ser zarokê xwe gotin gişkî di bin zorê û tehdîdê de gotin. Çawa dihinî berî du rojan wê ewana ew bi zarokê xwe fexir bibin û bi zarokê xwe serbilind bin û wê hîro jî herin zarokê xwe texwîn bikin. Te got ewana pêşmergan malbatên pêşmergan in lê ne malbatên pêşmergan in. Di nêv wan de hene şixulê wan gişkî ji pêşmerga tune û û ne zarokê wan di nêv pêşmergan de hene û di nêv wan de jî hinek hene berî du salan û sê salan zarî wana refên pêşmergan terikandine û û dev ji pêşmergan ew çûne dûrî hêzên leşkerî ketine. Pêşmergê roj ew ew gelek ji wan gotinan hatin kirin di bin di bin bin zordarî de ez ez vê ez vê bibêjim mamoste. Pêşmergê roj gelek gotin ser zimanî wan û ê malbatê wan hat gotin di bin zordarî de û di bin tirsê de ew gotinên kirin ino vana di bin sî xelkê de û bi taybet hat navkirin ino dewletê Tirkî û ez nizam gotin gotinên wanî ne rast li ser wana. Pêşmergeyê roj sengerên şer ji wan pirs kir ka çi li kê derê şer kirin. Sengerê Sihêlê û û û Sedê Mûsilê û bi dehan pêşmergeyê roj şehîd dane ji ber axa Kurdistana Sûrî de û berevanî ji ber Kurdistanê. Pêşmergeyê roj çê bûne ku werin berevanî ji ber Kobanê û Efrînê û û Qamişlî û deverên di de bikin. Pêşmergeyê çê Çênebûne ku li deverên dibînin. Ew êhane ku nehiştin pêşmerge derbas bin werin berevanî ji ber axa Kurdistanê Sûrî de bikin. Tedî gelek gotin hatin kirin ino em dixwazin zarokê me vegerin vê derê. Yek ji xalên nakok di navberên ENKS û PYD de ew xalên hane ku li ser vegerin pêşmergeyê roj e. Ew ê ku nehiştine pêşmerge derbas bibin lê hema mexabin tedî berî ne cara yekemîn e bi vî rengî xelkê derdixin ser televîzyona dibêjin lê cara yekemîn e ku xelkê bi vî rengî îhane dikin. Ino derkevin texmîna zarî xwe û malbatên xwe bikin. Tu dibêjî ku piraniya van kesên ku derketine li Kobanê ne malbatên pêşmergeyên roj in. Baş e kî ne ew? Mamoste ew ê hane ku PYD'ê ew hinek ji wan malbatên pêşmergan in ew bi zorê anîn hatine û hinek jî di nêv wan de hinek jî di nêv wan de ne malbatê wan û şixulê wan ji pêşmergeyê roj binî de tune ne. Ez karim hineka yanî tê de tê de bi nav bikin meselen Mislim Bekir ji Til Xezalê îro îdia dike îro kurê min li wê derê li nêv pêşmerga de kurê wî berî du salan dev ji hêzên pêşmerga berdan şixulê wî ji pêşmerga tune ne. Esman Osman Mehmûd Tayer ew hanî ku dibêje bira bibê ka pêşmerge zarî xwe nêva pêşmerga da hene wele tune ne. Ne çîrok ino zarî ê ku derketin ino wek nê pêşmerga de hene wele tune ne. Çîrok bi çi hawî bi vî rengî xelkê îna bikin werin bi zorê bibêjin ino va refên pêşmergan û pêşmerge diyar in hedefên wan çi ne û armancên wan çi ne û ji bo çi ava bûne. Pêşmerge ava bûne ji bo ji ber axa Kurdistanê de berevanî bikin. Ne pêşmerge hero hero ri bibin ji bo gayatên wan û siyasî ino pêşmerga texwîn bikin û malbatên pêşmerga bi vî rengî îhane bikin. Mebest û armanca PYD ji vê şanogeriyê çi ye gelo? Birêz Ednan, eger tu dengî min dikî, mebesta PYD, armanca PYD ji vê şanogeriyê, ji vê mesleheyê çi ye? Deng Deng qut bû heger tu pirsê dubare bikî. Pirsa min ew bû, mebest û armanca PYD'ê ji vê mesrehiyê, ji vê şanogeriyê çi ye? Min te fêm kir ku ino armanca PYD'ê ji vê mesrehiyê hema em bibêjin wek amî tê gotin çi ye? Armanca armanca PYD'ê ku ino armanca PYD'ê ku ino pê pê simet û û û tiştên xerab li ser pêşmergan bibêjê û ew tiştên propagandê xwe ku çi dikê tiştên ne rast li ser pêşmerga îspat bikê bibêjê ino vaya malbatên wan dibêjine. Lê heger heger em bi haleke ilmî bibêjin ku te ji reng û û şiklî ku xelkê pê şor dikir, te zanibû vana bi tirsa re û û gelekî ez ji wan nas dikim welatparêz û bi rastî bi rastî welatparêz in, ew dengî ku pê dêjin te ba xelkekê ku ino di bin zûl û zirmê de wana ser xelkê ferz kirine. Belê. Baş e bi van kiryar û binpêkirinan PYD çi nameyan digihîne? Nexasim ku danûstandinek navbera PYNK'ê, PYD'ê û û ENKS'ê de hebû. Gelo ti hêvî hene ku êdî ev danûstandin berdewam bikin bi ser bikevin? Ji ser dayînstandinê di mabînê ENKS'ê û PNK'ê de, ENKS'ê tedî her demê dûm hazir bû û ti carî xwe ji ber dayînstandinê neda alîkî. Ew hinekî tedî ji berê de dipêşî ku dayînstandin berî ku dest pê bike ENKS'ê hinek gavên bawerî xwestin ku ino pêk werin. Tedî mexabin lê ew Du qonax derbas bûn, baş derbas bûn, ew piştî wan her du qonaxana lê mexabin PYD ew tiştê hanî ku berê ser hatî avakirin gişkî hilweşand ji bo ew tiştê hane ku ji wan hatin xwestin tiştek pêk nanîn yanî vegeriyan ew kiryar û siyaseta xwe berê û jê xerabtir û bîtir kirin ba heroj em yek jê xal yanî ji xalên nakûk di navberê ENKS û û PYD de û partiyên ser wê ve Ew û pêşmerge ne. Heroj heroj derdikevin ewletê pêşmergan texwîn dikin û pêşmergan texwîn dikin û ba dikin. Bi va kiryarên hanên wanî PYD dixwaze Eraqîlan û keleman li pêş dayîn û standinê deynê û dayîn standin hinekî paş bikeve. Belê. Gelek spas ji bo birêz Adnan Bozan endamê Komîta Navendî ya Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te.